Metta beşa çardemîn. Di wî wextî de Mîr Hêrodes nav û dengê Îsa bihîst û ji xulamên xwe re got: Ev Yuhannayê îmatkar e, ji nav miriyan rabûye. Ji ber vê yekê ev karên hêzdar bi destê wî tên kirin. Çimkî Hêrodes ji ber Hêrodiya jina birayê xwe Filîpos Yuhenna girtibû û ew avêtibû zindanê. Ji ber ku Yuhenna ji wî re digot: Nabe ku tu jinbira xwe bînî. Loma Hêrodes dixwest ku wî bikuje. Lê ji xelkê ditirsiya, çimkî wan ew pêxember hesab dikirin. Îcar di rojbûyîna Hêrodes de keça Hêrodiyayê li ber vexwendiyan reqisî. Ev yek li Hêrodes gelek xweş hat û wî soz da û sond xwar ku keçik her çi bixwaze ew ê bide wê. Keçika ku ji aliyê diya xwe hatibû şîretkirin ji Hêrodes re got: Serê Yuhennayê îmatkar li vir li ser sêniyekê bide min. Padîşah xemgirtî bû, lê ji ber sonda xwe û ji ber ên ku bi wî re li ser sifrê rûniştî bûn, wî emir kir ku daxwaza wê bê cih. Wî şand û di zindanê de serê Yuhanneyê îmatkar da jêkirin. Serê wî li ser sêniyekê anîn û dan keçikê. Wê jî ew ji diya xwe re bir. Hingê şagirtê Yuhenna hatin, cesedê wî birin û ew veşartin. Paşê çûn û ji Îsa re gotin. Gava Îsa ev yek bihîst, ji wê derê bi serê xwe ket qeyikekê û xwe da cihekî bêpêjîn. Lê gava elaletê ev yek bihîst, bi peyatî ji bajaran li pey wî çûn. Çaxê Îsa derket bejê, wî elaleteke mezin dît û dilê wî bi wan şewitî û nexweşên wan qenc kirin. Dema ku bû êvar, şagirtên wî hatin ba wî û jê re gotin: Ev der cihekî bêpêjin e û wext jî êdî dereng e. Destûra elaletê bide da ku herin gundan û ji xwe re xwarinê bikirin. Lê Îsa ji wan re got: Ne hewce ye ku ew herin. Hûn xwarinê bidin wan. Şagirtan bersîv da û gotin: Li vir bi tenê pênc nan û du masiyên me hene. Wî got: Wan bînin vir, ba min. Û wî emir li hemû elaletê kir ku li ser giyê rûnên. Hingê wî her pênc nan û her du masî hildan, li ezmên nêrî şikir kir û nan şikandin. Wî ew dan şagirtên xwe û şagirtan jî ew li xelkê belav kirin. Hemûyan xwar û têr bûn. Wan 12 serik pariyên ku zêde mabûn dan hev. Hejmara yên ku xwarin ji bilî jin û zarokan li dora 5000 mêr bû. Gava ku Îsa elalet verê dikir, wî zû pêştûrî li şagirtên xwe kir ku ew li qeyikê siwar bibin û ji beriya wî derbasî aliyê din ê golê bibin. Piştî ku wî elalet verê kir, hingê bi serê xwe hilkişiya çiya da ku dua bike. Dema ku bû êvar, ew li wir bi tenê bû. Di wê navê de qeyik ji bejê gelek dûr ketibû û ber pêlan diket, çimkî ba ji hember wan ve dihat. Nêzîkî berbanga sibehê Îsa li ser golê rê ve çû û nêzîkê şagirtan bû. Gava wan dît ku ew li ser golê rê ve diçe, bizdiyan û ji tirsan kirin qîrîn û gotin: Ev xeyalet e. Lê Îsa di cih de bi wan re peyivî û got: Bi zirav bin. Ez im, netirsin. Petrûs lê vegerand û got: Ya Xwedan, eger tu yî, emir bide ku ez li ser avê bêm ba te. Wî got: Were. Hingê Petrûs jî ji qeyikê peya bû, li ser avê rê ve çû û ber bi Îsa ve hat. Lê çaxê dît ku bager xurt bû, tirsiya û xewirî nav avê, qîriya û got: Ya Xwedan, min xilas bike. Îsa di cih de destê xwe dirêj kir, ew girt û jê re got: Ey kêm îmano, tu çima dûdilî bûyî? Dema ku ew hilkişiyan qeyikê, ba rawesta. Hingê yên ku di qeyikê de bûn, perizîn wî û gotin: Bi rastî tu kurê Xwedê yî. Gava ew derbasê aliyê din bûn, ketin bejê û hatin bajarê Cenîsartê. Çaxê mirovên wî cihî Îsa nas kirin, wan xeber şand wan der û doran û xelkê hemû nexweşên xwe anîn ba wî. Û ji bo ku destê xwe li reşiyên kirasê wî bidin lava dikirin. Hemû yên ku destê xwe lê dan qenc bûn.